Emîndariya Giştî Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê nameya Newrozê belav kir. Di 21 Adarê de her sal miletê Kurd cejna Newrozê, Roja Nû sersala Kurdî, destpêka pêvajoya Adarê ji zordariyê û tepeseriyê û sitemkariyê vedijîne. Ku xwe di kesayeteka ezdihak de dibîne û li ser destê şoreşgerê Kurd kawayê hesinkar de dît, yê ku xetîra azadiyê li ser çiya û cihê bilind vêxist û nîşana rojeka nû da. Di beşekî din de nameya enekesê de hatiye, di dema ku civaka navdewletî giringî bi dozên gelan û netawan dide, doza Kurdî yek ji dozên herî dadperwer e û pêdivî heye ku sedemên aramiya wê û dîtina çareseriyên bingehî jê re were kirin û dawî hatin bi sitemkariyê û çewsandinê û tepeseriyê derheqê miletê Kurd di vê cîhana proper ji netew û netewzayên cuda cuda. Di Îranê de hezra rejîma Îranî nihat guhertin li hember doza Kurdî, hê jî hebûna Kurdan bi awayekî destûrî dan pê nehatiye kirin û bi temamî li doza Kurdî û mafên Kurdan mikor nayê. û darvekirina lawên Kurdan bi awayekî rojane bûye sîmayê cadeyê û binpêkirin derheqê Kurdan ji ber xebata wan. Li Rojhilatê Kurdistanê tevgera rizgarîxwaza Kurdî xebateke zehmet derbas dike. Li Iraqê jî tevî hebûna Perlemana Kurdistanê û Hikûmeta Kurdistanê xêra xebata miletê Kurd û tevgera wê ya rizgarîxwaz ji dehê salan ve miletê Kurd li Iraqê rastî hemû corên qirkirina bi komelê û enfalê hatiye û holdana hêzên şofînî û regezperestî ji bo fişarxistinê li ser herêmê bi awayekî siyasî û leşkerî û aborî da ku rêgiriyê li aramiya wê bikire. û bi taybetî jî piştî encamdana referandumê li helwestên Serok Mesûd Barzanî yên hekîmane û cihê berpirsyariyetiyê û xwe di dilê her Kurdekî de girt, her wiha dewlet û desteyên navdewletî de. Enekesê piştgiriya xwe ji bo canê alîkariyê di navbera partiyên siyasî yên beşdar di Perleman û hikûmetê de nîşan da û yek helwest ji bo pêkanîna hikûmetê her wiha dosyeya Kerkûkê û peywendiyên hikûmeta navendî re. Dewletên cîran dilxweş bin û êdî cî din nehêle sitemkarî û zordarî vegere û terorê binbir bike û hêzekî ava bike ji bo parastina navçeyê û xelkê wê û aramiyê dabîn bike û penaberan vegerîne û rewşê veguhêze ji bo rewşeka ku digel çareseriya siyasî li welêt bi çavdêriya netewên yekgirtî bigunce. Serbarî wê yekê enekesê daxwaz dike ku doza Kurdî li Sûriyê li ser bingehê danpêdaneke destûrî bi hebûna miletê Kurd û doza Kurdî wek dozeka niştimanî Sûrî û helweşandina hemî siyaset û projeyên derheqê milet hatî bicihkirin û şûnwarên projan û paşmayên wan çareser bikin. Di dawiya nameya emîndariya enekesê de hatiye, Newroz dimîne simbola pêkvejiyanê û aştiyê û çespandina demokratiyê û rêzgirtina mirovan û beriv pêşerojeka xweştir, lewma em daxwazê ji miletê xwe li Sûriyê dikin li cihê lê dijîn keyfê bike û ahengê Newrozê li dar bixe bi awayekî şaristanî ku li gorî bihayên wê yên hezkirinê û lêborînê û biratiyê bin ew pêrozbahiya hemî miletê Kurd dike li Newroza pîroz de û bijî şehîdên miletê me û şehîdên azadiyê li hemî cihekî.